کۆمەلەیە مافێ مرۆڤان ئینیسیاتیڤە حەق کو ناوەند ئەنقەرەیە و چەند شاخên wê jî li Bakurê hene derbarê sepandina lêpirsîna ewlehiyê û lêkolînên arşîvê de raporeke 18 rûpelî ya bi navê rapora lêgerîn û lêpirsînê ya derbarê binpêkirinên maf de ku ji ber lêpirsîna ewlehiyê û lêkolîna arşîvê Rûdayê belav kir. Di rapora înisiyativa Haq de ku di çarçoveya 39 biryarên dadgehê de hatiye amadekirin, cî dide kesên ku di têketina kar û barên dewletê de ji ber lêpirsîna ewlehiyê rastî neheqiyan hatine. Endamê rêveberiya navendî ya înisiyativa Haq û koordinatorê raporê Şahin Gürçay dibêje ev sepandin ji gelek aliyan ve bixura neheqî, meqdûriyet û kiryariyên kêfî aniye. Ji loma jî divê derhal ev sepandina ku rê li ber suîstîmala rayedar û bürokratên xwedî erk vedike bi temamî ji holê bê rakirin û her wiha kesên ku bûne meqdûr jî divê mafê wan li wan bê vegerandin. Bir KHK'nın 657 sayılı kanuna eklediği bir madde sonucunda Di çarçoveya wê sepandinê de gelek maf û prensîbên wek beşdariya wezîfeyên kamuoyê, qerîneya masûmiyetê, takê kesîbûna suç û sizayê hatine binpêkirin. Me di vê raporta xwe de cih dane sûhneh biryarên dadgehan. Li gorî wan daneyan ji van biryaran 22 jê lêpirsîna ewlehiyê, 16 jê lêkolîna arşîvê û yek ji wan jî hem lêpirsîna ewlehiyê û hem jî lêkolîna arşîvê ye. û suç jî weke suçên adlî û terorî hatine pênasekirin. Ji xwe dema li dijî kesekê de lêpirsîn hatibe vekirin, ev yek bi serê xwe dibe wek rêbaza cezakirinê. Li Tirkiye û Bakur di heyama rewşa awarte û halê de gelek xort û ciwanên Kurd ku ji zanîngehan derçûbûn piştî bi serketina ezmûna têketina karên dewletê KPSS û milaqatê jî ji ber ku navê wan Kurdî ne an di heyama xwendekariyê de beşdarî çalakiyên xebatên sivîl û siyasî bûne an jî li ser sosyal medyayê parvekirinên siyasî û kurdîkirine di sepandina lêpirsîna ewlehiyê û lêkolîna arşîvê de bi hinceta ku ew têkildarê rêxistinên terorî ne nikaribûn bibûna memûr û karmend. Li gorî koordinatorê raporê Gürçay bi vê sepandinê prensîbên wekevî û qedexeya cudakariyê ya Mekazagona Tirkiye jî hatiye binpêkirin. Bu düzenlemeden daha önce etkilenmiş olanların bütün mağduriyetlerine son verilmesi gerekiyor. Bi vê sepandinê prensîbên wekevî û qedexeya cudakerî ya Mekezagonî jî hatiye binpêkirin. Ji aliyê amîr û berpirsên saziya fermî ve weke kiryareke kêfî hatiye bikaranîn û hêj li hin cihan kesên ku mafê karmendiyê bi dest xistine nebûne karmend jî. Niha hikûmet dixwaze wê şertê bike yase. Lêbelê ev yek vêbixura gelek binpêkirinên maf û mexdûriyetan bîne û li saziyên devletê li dijî karmendan rêya muameleya keyfî bîne. Em wek komeleya înisiyativa Haq şopdarê vê pêwa jîwîne. Lêpirsîna ewlehiyê bes ji bo hêzên ewlekariya Tirkiyê wek şerteke têketina karên dewletê bû. Lêbelê piştî ewla derbeya 15 tîrma 2016 bi biryarnameya di hekmê qanûnê KHK ya sisiyê cotma 2016 ji bo hemû karmendên kamûyê bû şerteke mecbûrî. Lêbelê dadgeha destûra bingehîn a Tirkiyê di 24 tîrma 2019 de vê sepandinê ji ber hinceta ku dibe sedema binpêkirinên Haq betal kiribû. Niha jî hikûmeta AK Partiyê dixwaze vê sepandinê ji bo hemû kesên ku bikevin karên dewletê bixe şert û merceke yasayî. Lêbelê muxalefet jî ji ber metirsiya fîşkirin û rêlbergirtina kesên muxalîf bi tundî li dijî proje yasayê derdikeve. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.